Em nuke li cihekî ne ew jî şînewarî ye li bajêrê Zaxo, li senterê bajêrê Zaxo de, li nav qişla Zaxo de. Ew jî dibêjinê qutabxana Ehdatha li bajêrê Zaxo. Ev cih helbet berz e bibî. Renge bibî wekî kavlekê û xelkek li vêrê avahiyê bloka û tişt çêkirin. Piştî Pêşniyara Serokatiya Bajêrvaniya Zaxo li heyva 11 gel me Rêveberiya Şînwarê Zaxo gel Rêveberiya Giştiya Şînwara em vî cihî nûjen bikîn. Ev cihê henê çawa bûye medrese? Ev cih henê beşek bîş qel'a Zaxo dibêjin ji qişla Zaxo. Her bû serdemê Mîrgeha Behdînan û ji berî hîngê çunku qişla Zaxo mêjûyê pitir e bû 1120 sala. Bes ev cih wekî Osmanî ketîn împaratoriyetiya wan hatî rûxandinê û Brîtanî hatin vî cihî. Li vê de 1922 destkarî li qişla Zaxo de hate kirinê. Yek ji wan ev cihe kirin wekî qutabxane. Navê kirin qutabxana Ehdatha. Wekî ew wênê me heyîn li erşîfê Brîtanî zankoa Oxford e. Li vêrê pencerê tê qutabî û mamosta li vêrê teyîn wênek me ye hey li berdest. Li vêrê qutabî hemî çîn û ew texê bajêrê Zaxo cihî li vêrê bîn, Kurd li me bisilman bîn û mesîhî bîn li vêrê. Li vêrê ev qutabxana henê pêk hatiye ji heft jûra. Ev xwe pênc jûrê serekî ne yê qişla Zaxo û sê du jûrê dî jî yê hatîn lê zêdekirinê û jûrê dî jî me hey ew jî bi salê 54 yê hatîne çêkirinê zêdekirinê ser vî avahî. Li vêrê ev qutabxane henê ji pola yekê heta pêncê bî. Şeşê jî nebî bes heman xwendin li vêrê tat kirinê van pola da. Qutabî me wekî me gotî me hebîn digotine qutabxana ehdasa. Ev qutabxane henê gelek kesek kesînan derê xidan bawer namene û xelkê zaxo bîn hindek şima hindek şiwan nemayne û hindek şiwan jî yetman bîrhatinê teng ku li vêrê ev avahiye çawa bî û çawa banê tu korî te bîn û çi serbûr li vêrê li vêrê hebîn. Me wekî rêveberiya şînwarê Zaxo me dest pê kir hewa paqijkirina vî cihî wekî qonaxa êkê ya derxista me hey û dîv da çêkirina ew tekîba li ser dîwara çiku nemabî berf nemanê ve çû. Me xweşbextane me berabtir karê xwe yê encam dayîn. Wan dîraset me kirîn destpêkê qonaxa ewil heta erşîfê Osmanî da ewan negote çi qutabxanê dî hebîn li vêrê. Li tenê wesa diyar e ev hanê dê bite qutabxana êkê li bajêrê Zaxo û berdewamî dabî heta salê şêsta de dî pêzanê me peyda kirîn heta salê şêsta de jî wekî qutabxane hebî. Bes li vêrê em her dibêjîn eva henê beşek ji avahiya qişla Zaxo çunku ew dîwarê pişt me hem kivanê wê hem dîwarê wê ev ê 80 santîm heta metrekê dîwarê wê ne. Ev avahiyek ji qişla Zaxo ne. Me dîrasel ser wan jî kirî ka ev şînewar ew çi ye û ev tiştê ew parçê cerka tiştê me dîtîn em ê berdewamî dîrasê dînê vêrê.